Belê temaşevanên hêja me serî de jî behsa helîsê kiribû. Helîsa me hê jî dikele. Sibê zû helîse dane ser tendûrê 7-8 saete hê helîse dikele. Em ê niha piçikekî ser helîsê dayika Zeyno re biaxivin hela em ê bêjin ev helîse çi ye? Em ê pê re biaxivin bira behsa helîsê bike helîse ji ber ku xwarineke taybet e. Dayê tu dikarî piçikekî behsa helîsê me re bikî? Bavê min helîse yemegekî zaf xweş e. Zaf salixlî ye jî. Yanê wan yemegî hazir mazir xweştir e, rindtir e, temîz e, salixlî ye. Em danê xwe dibin aş dikutin, tînin, tênê radixin, didine bayê ya hişk dikin, careke dinê tendûrê xwe dadidin, sîtila xwe dine ser, danê xwe dişûn dixine sîtilê, birayê xwe re bêj goşt dişûn, davêjine nav dikele, heta helîsa me hesa bide, dezî bide. Aha bilind kin, aha binê çar rind bîye. Em helîsa xwe wisa çê dikin, aja miletê me siwê radibe eydê diçine nimêja eydê. Nimêja eydê piştî wê diçine merzel. Ser merzelê xwe ziyaret dikin, tê nav gund me eqreba ziyaret dikin. Yê bênê mala me taştiya eydê bixwin. Xwedê hez ke her kesek bela dibe çe mala xwe. Em goştê Sor dixine nav goştê dewara. Belê. Ha. Birê xwe re bêjim em davêjine nav helîsa xwe dikele. Yaxtê dayne em bê dilê me kîngê bixwaze em vî qaydê nakin. Em nanê xwe dipêjin tendûra xwe sar dikin nanê xwe lê dixin davêjine dîza xwe davêjine tendûrê û çaxê dikele em tev nade ha vî qaydê em zehf cefa pê re nabin. Ya em agirê normal daha rind e. Agir zaf gur dibe, dişewite, bîsokî dibe, bîn dikeve, ne xweş dibe. Tema wê xweş nabe. Ez bawer im qazanê dişewite, qazanê va digire û bîna şewatê dide helîsê, ne wisa? Belê, ew dişewite ne xweş dibe. Belê temaşevanên hêja me terîfa helîsê girt. Em 8 saete nêzî 8 saet helîsê dişopînin. Qedera 10 saeta 12 saeta dîsa em ê hêviya helîsê bin. Em ê sibê zû jî helîsa xwe bixwin. Niha jî dayika me westiya em ê piçikekî aliyê dayikê bikin dora me ye û hevxistina helîsê. Bi sene ez ê tev dim dayê. Tu kînga ve helîsê çê dikî dayê? Çend sal e tu helîsê çê dikî? Wele birê me hema tê bîra min nayê bîra me çê dikî. Helîsê çê dikî? Xasiya min a rehmetî çê kiriye. He, tu wî hîn bûyî? Belê, em xasiya xwe diya xwe hîn bû. Bira ştêke me bîra bûka xwe. He. Bûka min jî hane gorî wê çêke heta xêr xwe ji bûka wê hat. Ê baş e. Wisa nifş nifş diçe yanî. He, dinya de qurne qurne. He. Tê diçe, tê diçe. Wele bi rastî jî zehmet e dayê. 24 saeta nobedariya xalîsê. Wele birê min sane. Helîse qolay nîne. Na. Peki Helîse xêncî Serhedê ciyekî din çê dikin yan tenê xwarina Serhedê ye? Hacî Axa li siyar û berê xwe dane li rasta rast li eynê li gaza Mêrdînê. Li notanî siyarê davatê dixemlî ez ê çavê digerînim navînim Feyzo li berxê mala Hacî Axa cê re dibêjim bavê Îpegê gulekê berîkekê min ser kura Xwedê dane biye şehîdê li mîrata bostan kendê were li min lolo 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 û dîndarê re binê la û şan û eşime telê nizane firarê mekanê. Digot kulama ji xweş dibêjî dayika Zeyno. Çetê ya Memo Zînê sê roja xelas nabe dikarim bêjim ji bîra min çiye. Hema hema tu 5 deqa behsa Memo Zîn bikî. Na em wexta helîse çê dibe tu kulama bêjî em ê baştir hev dibixin. Belê. Ê hema ez nizanim bîra min çûne ez Hema qasî extiyar tu bûme. zanî qasî tu zanî. Ez daha pîr bûme wext wedê min çûye daha ez çi zanim. Na wela tu hê genc dixuyê dayika Zeyno. Birê min îja hûnê herin îja vana tê bine kamera îja bine radyo bine teyîba bine televizyona xelqê bê tu li pîrê. Na xelqê bê çi zanî xelqê bê wale me Mem û Zîn nizanibû wek mînanê mirovê te zane behsa Mem û Zîn dikin em jî Mem û Zîn hîn dibin. Wê te hîn bin tişta. Birê min ha. He, hema ha beşekî piçûk behsa Mem û Zîn me re bike hela Mem û Zîn çi bû? Me bihîstandina bihîstiye Mem û Zînê. Ewana waşiq bûne, waşiqê heqîqî bî û Xwedê bûne. Zemanekî got gotiye navê bavê Memê Al Paşa bûye, navê birê Zînê Mîr Sevdîn bûye. Eva têne Cizîra Bota datîne, Memê Axteng radibe tu ev xewn û ne xewn, ev rast û ne rast û tu ev çû. Destê xwe dinêre erê gustîl destê wî daye. Navê Zînê ser gustîlê. Lê nizane gustîl çi hatiye ketiye E nizane duê wellahî da wî çaxî dibine waşiqê heqîqî. Memê ro bi ro ro bi ro ro bi ro ew dibe. Hinekî ber xwe dikeve dikeve du şinca de melê wî dîna xwe didinê me ew alimê ki dersê didine Memê Memê yaniş dike. Diçin duêjine Al Paşa duê wele kurê te nizane. Duê kurê xwe bizewcîne duê herhal ewîşê waşiqan e. Mal paşa radibe defa hewarê dixe di wê şehrê min bira qîz bû ki xwe bixemilînin bênê ber Memê derbas bin, Memê sêwa xwe bawja kîjan qîzê ez ê wê bixwazim. Hata qîz bûk temam tênê yê xwe yê çêlekeke çêleka xwe difiroşe deh qata kinc qîza xwe dike di wê belkî kurê Al Paşa qîza me dixwaze. Memê dixwaze. Belê evana tênê ber pencerê derbas dibin Ya birê min wî çaxî Memê Kulamkî dibêje ez nikarim bîna min tune. Kulamkî bêjî. Ê birê min. Wala ha kurd kulamkî bêjî wê pir xweş be. Hela bêje kulamkî. Hela bêje hela bêje kulamkî bêje. Kuro bîna min tune wele. Tişt nabe hema qasî bîna te hebû mala te yî. Memê dibê dilê min te dila nahebî. De bêjne bavê min bira defa hewarê nexî. Erz eyanê xelqê hev du necivîne Ya wez divêjim nava şehrê bavê min da bitunîne. Cayê dine al paşa dê were memê got dê memê darê kir çû sêva xwe. Minê lê dinêrê dîdo got te tê lo bes were binê lawe li we dîna xwe bidê tî peskarê seyda li beraza li mala Hacî axa li siyar min berê xwe dane şewitiya qazgolê devê wê birekê. Ne midî xwelisî begê ban dikir dewrêş begê kire gazî pinçkar bû peya bû merê de berê xwe dane şewitiya mûşê peya bûn derê sera hikûmatê ban dikir sêdenga walî paşa dikire gazî li go walî paşa mala te şewitiyo emir hatiye Enqerê wekaletê bide me sed mêrê cendirme 440 mêrê îzibatê em ê tê kevine dû berxê mala Seyd û Hacî axa bi gernî zê dewrê teqîbatê min ê lê dinêrî walî paşa dikire gazî. Nego xwelisî beg dewrêş beg got mala we şewit wezê bê emrê qolor dê nikar bi me te sed mêrê cendirme 440 mêrê îzibatê devinê tê kevine dû berxê mala Seyd û Hacî axa bi gernî zê dewrê teqîbatê mala Seyd û mala Hacî axa maleka zenge reşe dil kafire yê mêra we bi kuce zê siwê muşêla nikarim bidim cewaba ordîgahê hikûmatê Were li min lolo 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 Wî dîndarê rebenê la weşa weş me telem nizane virarê mekanê Alî Weva dergayê bavê min e bi ser me de bi dada Ay De gelo ez ê sibê herim axriya min ê ça be. Bor dibe herê memê qurba me keşîne. Dewsa êsra xûnê nebarîne. Tê rabe teng bengê borêx bişedîne. Qamçîkî naşe li qaborê xwe re bikişîne. Xwedê hizke borê te yê te mîna çivîkekî hilde ya lê sûrê din bixîne. Memê radibe ser tev bûngî vengê borê dişîne bor Memê li de nokta çivîkekî ya lê sûrê didatîne. Caw diçe Al Paşa re duê Memê çû. Al Paşa radibe qedere eskerê xwe xurcek du xurc sî zêr dike dide eskera duê her. Memê jî diçe ser kanîk dikeve pêşiyê ser kaniyê radizê. Radizê dîna xwe didê wexta ku radibe lê dinya tîpê esker hat da dûrbînê de ber çav erê wele duê bavê me esker şandine. Wexta esker tê cem Memê selamê didinê Memê duê qurban duê çi ye? Duê gi bizvire nava çolix çocixê xwe bira gunê û çolix çocixê ez yê min da nemîne. Wexta Memê ser kaniyê razê xem Zînê xemla xwe da dibîne. Dîna xwe dayê du cizîrin, cizîra jêrîn a ya jorîn ya Zînê. Ya Zînê ya eva radibe siyar dibe birê xwe re bêjim esker dizvirîne xurca zêra esker distîne duê here bira çolix çoçixê ya çavê wan riya nemîne. Memê dajo diçe diçe serê çiyakî xêkî xalî dîsa Memê radizê. A pincê xwe dikişîne ser serê xwe radizê tevçî dara lingê borê xwe dixe. Divê li min li min bi vî halî De heyfa min ê nayê min vî Serê bi qurbana bi serê Silêmanê û Ehmed û bavê ferzendekekê Kazim Reîsê Danzel û bavê Hesen Hamidî dida pêşga sê di çavê Hesen a berê xwe dane kala Îranê. Wal geriyane li kirê de nûrekê de me dî Got ferzende tu bavê bavê min bî wan de lêxe Maleya peyame ez dizgînê wan a ew qûntanê çiya erdêxe Qawişê Emîratê Îsîtalya ez zendêxe Devê eskerê mismane verdê nava le revê li pêxe zê li cê bikim gavê dinê Deja bavê tev girêdane ciwate gulê tomatîka tê orînê Emîratê wan boriya Pêşiya min cinazê Keremê Qola Xazî nava li ber xêmala Mistefa Axayê min ê sona li soxa siyawa wî welatî topraxa Tirkiyeyê Kohanê Cizîrê dûr dikeve duêne min xemkî tu Cizîrê Cizîra jêrîn a ya jorî ya Zînê ye. Carke lê difetile. Beke qomsî duê Xwedê eva ne merive duê ev rehsînê yê rehê min bistîne. Carke dinê lê me cot dihêle direve. Duê qurban duê nereve duê ez berî ademekî mîna te me duê ez hatime du cizîrên. Cizîra jorîn a ya jêrîn kîjan e? Duê hala ev rûya wê ev hane duê zû here duê gava ro here ava duê de dergayê gişka dadayîne cem e duê bira birê nahewîne. Belê Memê duên davêne zîndana kevirî. Wexta davêne zîndana kevirî Zînê êvarê radibe nanê wî çê dike dibe ser zîndanê dide Memê hero hero tê. Rokî Mîr Sevdîn radibe nimêja siwê dîna tê zîna xwişka wî serqot pêxas tepsîke ser serê wê ser zîndanê tê. Zînê tu ku tê duwê wele avê ez ser zîndanê têm nan Memê re be. Duwê Zînê duwê here du hev genc xwe re nav şehir bi here Memê derxe zîndanê. Here tu xweş helal bî Memê. Eşq dikeve ber dilê Zînê. Zînê direve ser serê zîndanê. Duhê Memê duhê çi ye? Duhê ez hatim ez ê te berdim. Zînê duhê tu hatî tê min derdî tu nikarî min berdî. Naxêr guliyê Zînê zaf dirêj bûye. Duhê Memê ez ê guliyê xwe daxime zîndanê. Duhê ez ê guliyê xwe daxime zîndanê. Tu destê xwe guliyê min bialîne ez ê Xwedê hez ke te zîndanê derxim. Heta Zînê guliyê xwe dixe zîndanê Memê destê xwe sê çar fetila guliyê wê dialîne. Tê nêvê zîndanê eşq dikeve ber dilê herda jî. Wî çaxî qinyaetê Zînê dişkê milê Memê jî guliya sist dibe. Ça dibe milê Memê sist dibe wisa hêdî hêdî Memê dikeve binê zîndanê pişta wî dişkê. Pişta wî dişkê Memê wî çaxî ca kulamkî diwije. Divê Zînê alê min Zînê Me te ra negot hatî tê min derdî Te gotiye Memê wezatê me wezê li te berdim. Evra Memê zêndanê derdixin dîna xwe didinê Zînê jî mir. Zînê jî dimre Cekiyan Erfiyan Qere Tajî Axta çûne Zînê jî derda dimre yanî. Zînê jî pey wî dimre. Êşa Memî dimre. Belê ew jî hema pey Memê dimre. Bê Memê Zînê emrê Xwedê her jî mirine tu me îna nake em herin merzelê wan vedin xwe ya zipik zipikî ser heta reş xwe bidî. Him ku pişta Memê şikestiye tu yê bê kişî. Ew Mîr Sevdî pêş ve diçe duê bavo em çima şehrê me qir dikin duê hal mesele emrê Xwedê her jî mirin me her jî defin kirine hildane duê me herine ser merzel em bikolin xwe ya zipik zipikî ser herda re nehavîtibe bizanbe bire axta tênê merzel dikolin derdixin dîna Xwedê heqet xwe ya zipik zipikî ser herda re havîtiye. Tê bê xweydan e, beke qomsê an duê min nego. Axta duê min nego çekan lê dixe sûr serê memê dixe beke qomsê dixe ji fesa duê gite kir. Wele gotinê milet duê Ser fesadiya te. Belê, çilke xûna beke qomsê duê pekiya orta merzelê herda. Duê biye dareke diriyê nahêle Bigihîjne hev du, cum'e cum'e her digihîjne hev du. Wê dinya jî nagihîjne hev du. Eva gotina ha jî milet isa digot min isa bîstibû Hezretî Xanî isa gotiye. Xanî Baba isa gotiye. Ehmedê Xanî. Ehmedê Xanî isa gotiye. Gotiye çilke xûna min pekiyayê Beko ew Ehmedê Xanî gotiye Beko evana Aşiqê heqîqî û hatine cinetê tu hatî cinetê çi? Gotiye min jî nehîşt pîslikî ortê de çêbe. Ez jî nisbetî wê hatime cinetî. A bavê male da nizanim hecî. Saeta te xweş bi rastî te pir xweş çîroka Mem û Zîn got. Temaşevanên hêja Mem û Zîn û gora Mem û Zîn û Beko niha Cîzra Botan e. Kê bixwaze dikare here bigere wan dera. Em spasî Xwedayika Zeyno dikin. Ne çîrokên Kurda ne jî xwarinên Kurda diqedin. Ji ber ku hê deh saet em ser. Bavê bavê min we tu çê bixe min tu çê bilêxe Mane ya peyame dizgirê wana bi quntarê ca erdêxe qawişê mîratê sîtalya dib zendêxe Nawele ravê revê di mala Emir her peyayê mala Mistefa axa ne xeberê berê da dikene şer oxir mêgira mezina hetanî biçûka ca fida mirî lê mala şêxe Ez keremê Ez keremê Ez keremê qola gazî berxê mala Mistefa axa û qaçayê hikûmatê ferarê dewletê sirgûnê Romê vim Ez ê maleke notanî mala Emerê gulî xwe re eva li mela dîna xwe bide vê heqaretê zilmê îro ciwatê ecemê paba genî dîn duşman in qarşî şerîeta Nebî Mihemed sekiniye me re divê dewanê çek û sîlayê xwe dayî teslîmî bayraqê nê çelikê ê me vê.